وەڵام دەرکەتنام قبول ناکەم ژوار بێژن دەرکراف جارە دواسیان بەردنەوەم کەسی قبول ناکە برایمە ئەبڕاستیان متخوازن ئەمەکە گوتیان گوندێ خۆ ئاخا بەرنادەمە کەسێکە جوانەکە دخول ناکەن تێن مەدرسە ما دەگرن تێن ڤەر دەگرن یاخی ئەمنها بهێلن بڕاستی وێنها حدودی ڤرڤە بەبێ ترکێ ڤرڤە بەبێ ئەمریکا ڤرماخۆ مارکو دەرێ بڕاستی ما قبول ناکەن تشتام دخوازن ونو بەلا خۆشمەدەکەش ڤەر دەرکەڤنم سەلامی دخوازن ها هەکەر دەرنەکەڤیل vê derê em ê wazorê derxin em miletekî berxwedêrên û me li ber xwe daye ev 11 salî şûreşê 2011 ve em ber xwe dimin wexta Daeş hatîme Cebhet-i Nesra hatîme teyarê Tirkiyê hatîme çima ne ev qahêzê henê dengê xwe nekirin çima ne Efrîn firotna Tirkî çima Serêkaniyê firotna Tirkî çima ne Girêspî firoşna Tirkî çima ne hatine qaîdê xwe ihtilâlê xwe di erda me de çêkin heke ne derkevin em ê bi qeweta xwe bi îrada milet derxin a rêkeftinekî îtîfaqîkî Tirkî re çêkin dîsa Tirkî divê derê derbasî cem mekin ji ber niha hemla duyemîn ya Tirka ji vê derê heta Qamişloa ew haziriya wê hemlê dikin ew jî tên delak û rost kevê tê de Tirkî li pey tê dikevê tê de û baweriya me bi rosa nayê baweriya me kîjan hêzê baweriya me bi rosa nayê bila rost ser axa me derkevin rost bûne sebebê Serêkaniyê û Girêspî ew qa şehîd û ew qa ku niha tecawüziya ku ser jina çê dibe di Efrînê de hemû rost sebebayê ne